Rewşa paqijiyê li bajarê Qamişlo bi çi şeklî ye, bi çi awayî ye? Belê Aras silav ji bo te û ji bo tevahî temaşevanan. Ji xwe anha jî ez li kolanên bajarê Qamişlo me taybet vê carê jî me xwest em balê bikişînin ser xebatên şaredariya gel ya bajarê Qamişlo ji aliyê paqijiyê ve ji xwe me dît jî di van demên dawiyê de gelek gilî û gazin hebûn. Her wiha gelek em bêjin gemar û çop Li nava kolanên bajar bûn, ji xwe me dît jî rastî dîmenekî pir nexweş bû taybet ji bo bajarê Qamişlo ku bajarekî ewqas em bêjin xweşik e lê bi çopê ew xweşikbûnayê giş hatiye xerakirin. Rastî jî eveya em bêjin dîmenekî pir nexweş bû lê tevî wilo jî şaredariya gel rojane di nava hewldanan de ye kar û xebatê xwe berdewam dike ji bo paqijkirina bajar. Anha jî ez dixwazim rastirê hin dîmen jî ji we re bidim xuyakirin ku êdî komîteyên paqijkirinê li vê derê ne ji bo ku êdî Dest bi xebatê xwe nî paqijkirinê dikin ji xwe weke hûn jî dibînin veya erebeya paqijiyê ye ku êdî li vê derê anha taybet em bêjin li milê Erbeşewar e yê bajarê Qamişlo ku li vê derê komîte li vê derê hazir in û em bêjin nava kolanan digerin ji bo ku êdî ew çopa heyî ji kolanan rakin rastî jî eveya pir balan mirov dikişîne tevî rexneyên ku gel li şaredariyê dikirin li îro em dibînin. Şaredarî jî karê xwe berdewam dike li îro careke din ez dixwazim vê jî behs bikim ku îro ev erka ha ne tenê erka şaredariya gel e îro erka me hemûyan e ku em li paqijiya bajarê xwe miqate bin ji xwe weke hûn jî dibînin di dîmen de rastî ne tenê ez dibêjim li Erbeşeware an jî li Erbewiyê ev karê xebatê paqijiyê tê kirin li hemû taxên bajarê Qamişlo. Ev xebataya tê kirin. Anha jî li gel min birêz Serdar Hisên e, ew jî ji xwe berpirsê paqijiyê yê Şaredariya Gel li bajarê Qamişlo. Ez dixwazim rastî peyama wî jî werbigirim, ji min behsa bernameyê paqijkirinê bike. Birêz Serdar tu bi xêr hatî. Ji xwe rastî em hatin vê derê em jî rastî we hatin. Me dît taybet komê wenî paqijkirinê xebatekî çawa dikin. Ez dixwazim ji min behsa mijara paqijiyê li bajarê Qamişlo bike. Hûn bi xêrê hatin û saeta we xweş. Karê paqijkirinê li Qamişlo wek ana kadbînê va em li vê derkê kar dikin. Erê bo wî ev hawiyê hanê her roj tên raştin bi şekil yewmî. Ev hawî tên raştin sibeha jî û êvarî jî êş erba şewara bi xwe tên raştin du cara. Ê harata rojê carekê tên raştin û wek erba wî yê dibi du qita. Yanî seyare her roj derdikeve bes dike du qita. Rokê e rokê na dirin harê ê erba wî yê bi ê çi harê ê fer'ê ê beled min yanî. Ji xwe gelek gilî û gazinê milet jî ji bo we hebûn weke şaredariya gel beramberî vê wekî şaredarî nameya we ji bo milet çi ye me dît jî rastî di van demên dawiyê de hejmara çopê li kolanên bajêr zêde bûbû. Em derdikevin yanî li wek min ana min got yanî şar'ê ê ê fer'î rokê e rokê nane bes ê reîsî herro ne yanî rojê du car in jî yanî kornîş, qiwetlî, şar'a wehdê, riya hesekê, Erba şewar evaya seyare rojê dijî ra dikeve wana. Yanî saet pêncê êvarî dike seyarak di radcê de dê û seyarak saet sê radcê de dê dê û eyadata jî êvarî dikeve rê de dê piştî saet 8:30 neh ji bo xatirê piştî mehelat tê girtin û sûka tirka jî ne sişî. Bes yanî milet ne alîkar e. Yanî wek seyarakê dixwe kornîş di du cara. Saet 5 êvarî dire derdikeve û saet sê sibaha derdikeve û tu dibînî ser munesif jî gemar heye yanî milet ne muteqeyid e bi wextê paqijkirinê re. Weke şaredarî daxwazê we ji milet çi ne ji bo ku bore bibin alîkar ji bo mijara paqijiya bajar? Yanî ana mesela vay ana li vê derkê ne ev seyare rokê e rokê natê vir ne yanî ew miletê anê wê mala xwe nahê li rokê wê bînin têxe hawiyê de û wextê tê jî mesela seyara tên danakevin kisê xwe naxin hawiyê wilo seyarê davêjin Dikeve dora hawiyê yanî bi rastî menzerek ne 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 hedarî ne ne xweşik e yanî bira dakevin têxin hawiyê di cem xwe mal nayê jî ne mişkile yî têxin hawiyê di bera alîkar bin me re wextê seyarê zanibin rokê e rokê nayê meselen ê kornîş bi ya wehdê bi ya ku bi piştî saet 5 derxînin saet 6 7 derxînin wê bê raştin sibaha bi ser pişî nîvê şevê derxînin sibaha rabin tişt tune yî ê kengî dakevin ji malê wê derxin ser sivê deyn wê bimeşin. Birêz te got rojekê e rojekê nayê. Em dixwazin ji ber behsa hin taxan bike bê kîjan roj erebeyên çopê dirin wê derê ji bo ku milet jî bizanibe bê bernameya we çawa ye weke şaredarî. Her rokê e rokê nayê kîjan şare be illa cana jim sengê etil çê bibe em seyareke dixişûnayê na dige bibe sêro ya re wekî di çi şarê beled hene rokê e rokê na seyare dirwa wek ana bi sergovê dem erbewiyê ne ke seyarê xwe dike diqita rokê viyalî rokê viyaliyê illa hawî hawî bi şikil yewmî tên raştin. Hûn ti zehmetiya dikişînin yan na? Zehmetî ana zehmetî hey di vî wextî de na wextê şûle wextê maûn ma maûnê yê meselen wextê miloxiyê yê wextê maûnê alem çê dikin yanî aneka divê vê mehê de yanî rastî gelekî gemar heye yanî ev mehe piştî vê mehê wûqas namînî yanî. Di demê bê de ti planê we hene ji xwe tê gotin jî ku hejmara erebeyên çopê yê ku em bêjin gemarê ji nava taxan derdixin li cem we wekî şaredarî kêm e. Ev pirsgirêk rastî heye yan na? Li cem me teqrîben 50 seyare heye û seyare nidî jî bên û emal jî. Yanî eqo de ana bi emala çê dikin emalê ê milkesa bin ê şaraa bin û dibêjin midxelê reîsî ê bajar gitin paqij bin yanî bibe qita ji emala re. Û seyare li dijî wê bên û emal jî ana em eqdê çêdikin bi emala em emalê em emalê paqijiyê zêde dikin. Ji bo bêtir karibin rajin bajar giştikî yanî. Em dikarin bêjin ana hejmarê em bêjin karkerên ku paqijiya bajar dikin çiqas heye taybet li behsa bajarê Qamişlo bikin. Ji xeyrî em bêjin kesê ku êdî demê bê de wê tevlî kar bibin. Anaka teqrîben dor 200 hebî heye. Em malê ê paqijiyê dor 200 hebî heye û belediyê derfet dayî me ino em 50 hebî dijî bînin. Ji bo xatirê wek bêjî evê şara milkesa û seyarar derkevin. Em bikin seyare bisenen hene di do em bikin sisê, em bikin çar emal war ji bo bêtir zûtir bê raştin wan ar. Ti kampanî li pêşiya we hene di rojê bê di wek şaredariya gel yan na? Taybet em behsa paqijiya bajar bikin. Behsa paqijiyê anaka meselen dabte ketiyê meselen ketî ew jî ketiyê herekê de meselen mihelatin hene kertonê xwe wilo ser hevdû davêjin. Yanî em dibêjin bera amlek we wa kertona bidibîn ser hevdû têkev kertokê di çêtir deh kertona keleka hewiyê da tîne. Wextê wa kertona bidibîn ser hevdû xweşkayî têxin dilê kertokê di wê ey amir jî cî dirajê bimeşe. Texîr jî çênabe ser wê hawiyê. Yanî aneka em bi dabte jî derdikeve meselen hara şer'ê reîsî wek dibêjî ew jî ji mihelata war dibêjin bo piçikî ew jî miqate bin alîkar bin me re. Di demê bê de tiştek di serê we de heye kesê ku em bêjin çopê li kolanan davêjin Hûn mixalefa lêxin an jî biryarek derheqê va kesa derkev yan na? Berê, ev heye vaya. Aneka mihelatê gidavêjin ew jiyên zarê din wa û cera duwa dirin wa mixalefet dikin. Mihelatê meselen mihelatê li ser şer'ê am ê gelek zibale meselen em zanin ê wan meselen kerton bin, kîsê naylon bin em zanê way dabtana mixalefê dikin yanî me dest vî tiştî kirî aneka. Muxalefet xwast kesê ku vê biryarê em bêjin dijî wê derkeve an jî xera bike. Hînakê tê yanî meblex jêr dananîn bi tehdîd yanî ana inzarata din wa heya ge dibêjin belediyê rûnê bi hevdû re bine bê çi muxalefê heqê wa distînin. Ji kengî du ev biryara muxalefê derxistiye birêz? Teqrîben dor deh rojekî me derxistiye ev biryara hanê. Ino muxalefet çêbibin ji bo xatirê teqeyid çêbibe.